Yamê Fransa di bêje 44 a di medresa a Maarif jêr digotin. Medresa Maarif hebûye. Merhela îbtîdaî di sefa ewil û sefa di duwa dest pê kiriye. Ez jî ketim sefê di wê çaxê de di 44 a de bûyî 43 a de bûyî merhela ewil du şebe bûne. Şeba Mişka jêr digotin û şeba Aşûd jêr digotin. A kî? A mişka û a din? A mişka ir ara bû, a din jî Aşûd bû. Her du du sal merev dixwend. Ev li Amûdê bû? Li Amûdê bûn, he. Muderisê me jî ên bêtir ê van sinfa ders da teva jî, taban tulab hindik bûne. Ê ji min meztir jî biroka birokê Hec Îsa bû. Çend nifşên rû meztir ew jî wê merheleyê de derbas dikirin sefa ewil û sefa hetanî ketin sefa di duwa. Ê min jî ez sefa ewil de sefa mişka jî xwend û sefa aşûd jî min xwend. Velhasil Amûd bajarên di beriya Mêrdînê de bajarê ewil e. Beriya Mêrdînê navê navê bû Cizîrê em dibêjin beriya Mêrdînê tev de. Valayî hebû. Ev şoxl û hetanî bigê Hesekê, Hesekê tune bûye. Qamiş rojê çend mal merkezek tabi'ê li gor çîk dibûn ji ji hundirê Nisêbînê hatî avakirin. Ji Nisêbînê hatî ber ber ew xaniyê mala Reşad Beg wana li ber wê dirê bûn. Ên wan bûn ên Qudûr Beg bû. Wekî bar qaymeqamê Nisêbînê bû. Welhasil ser Amûdê em bên. Amûd jî medresa bi xwe ji însanê bîrwirê wê çaxê çi ji welat hatine piştî Serwa Şêx Seîd hatine ketin nav eşaîrê me yê Cizîrê de eşaîrên mezinî di wê wextê de Badîna bûn ê bicî bûn. Yanî ên din Mêrsînî ma Mêrsînî evana ji jor hatine. Bes ê xwediyê cî di beriya Mêrdînê de Badînî bûn. Mana Hec Sedûn bûn. Di malbatên di Amûdê de êngê gihîşt hereka Kurdêtî mijûl bûn. Bêtir di nav wan aîla de di xwediyên oda de mala Şwêş bû. Mala Şwêş rehmetî Mihemed Elî Şwêş bû û Salih taban ew em muhimmatê zîraetê û kar dikir. Oda wan jî hebû û oda pir hebûn. Mela Hesen bavê min her oda diçû cem kîjan odên kîjanî çi ên deqorya ba ya axê deqorya ba ya çi ên Ên nifşin ên mala şwêş bana, ê hinek din bana, bana tev dê Hec Emerê Dawê baya, Hec Emerê Dawê ji Silîvî ji xwe. Bana tev dê jî qîmetek wî hebû. Heta li cem şêxên ku ji welat hatine ne bi qestekî dînî bûne. Fikra wan dînî bû yanî. Ji ku hatine ew şêx? Her kes şêxên hebûn ji Şêx Mistefayê Çanê, Edîlê Şêx Seîd Efendî bû, ew jî li Amûdê sekinî. Edîlê bû emr mezin bû. Dû re piştî wî Efû derket, derket çû welat. Û Şêx Haşim hebû însanekî lugata erebî de pir zêhatî bû, edeb el erebî pir zêhatî bû. Yekî kinik bû, şaşika wî jî teqrîben dor 40 gaz bû. Marûf bû, pîla wî û her tiştê wî dihat medresê de ders da me luga erebî, edeb el erebî tiştê wilo tev de vaya. Û ji xelkên aliyê Wanê bû, Bedlîsê bû, tişkî wilo bû. Mezinê wan bû yanî. Bê bê tewîye yanî ewana wan şêxana tu fikra qewmî nexistin nav milet. Bes bi dîn ve girêdayî bûn, bi dîn ve girêdayî zihniyetek Osmanlî bûye. Ew kesên ku hatin vir ha. Yani fikrak Osmanî didan nege yani zihniyeta wan seqafeta Osmanlî bû. Xwendina wan Osmanlî bû. Tu wayekî yani Kurdperwerî bi tişkî wir û yani na tenê fikrak dînî Îslamî bû. Dikare tarîxa Amûdê ji min re bêje ana Amûdê ana li cihê xwe yî ya berê Amûdê li cihekî di bû neqilî wê de. Wilo fikra ku wilo heyî dibê berê Amûdê li tenişta Kemaliyê yî. Tabii tabii. Berê li gor got Gotin Amûd Kemaliyê bûye. Merkez Kemaliyê bûye. Bes neqlî Amûdê bûye. Amûd jî. Yanî jêr digotin Girê Amûdê. Ew Girê Kemaliyê digon Girê Amûdê. Ji xeynî Şermola. Girê Kemaliyê piştî Kemal Atatürk hatî navê Girê Kemaliyê. Erê erê temam e bes berî wê. Berê berê ê tabiayê Embarê bûye ez texmîn dikim. Embarê. Ha. Li 48 de Belê. Tew'iya Kurdî bêtir ên pê qiyam bûne, ên hereket kirine di Cizîrê tevayî de di nav eşîra de eşîrên ki hebûn yanî ya ne çi li Dirbêsiyê hatî tekwînkirin çi li li vir mintiqê di mala Haco bûye destpêkê de ji Qedrî Beg Qedrî Beg bavê Fuad Di mala Cemîl Paşa avana li Şamê bûne, merkez Şamê bûye û gundê wan jî li mintiqa Dirbêsiyê de milkiyeta wan hebû. Ew bêtir xebat kirine, Ekrem Beg jî û li vir jî merkez ji xwe Fadil bêtir zêde ji Doktor Nafiz re bûye. Min dixwest dixwazim tu qala xortaniya xwe û zaroktiya xwe û hevalê te yê Amûdê bike. Dixwazim tu qala wan bike. We çi dikir, we çilo dilîst, we wextê xwe çilo derbas dikir? Hevaltiya hevaltiya me di Zarokiya me ji ber piçekî bi zehniyetek ez Mistefayê Mele Hesenê Kurd im. Di nav birayê xwe wana de bêtir terbiyak reng burjuwazî ez xwedî bûm. Di nav wan de. Wê çaxê? Erê di wê çaxê de burjuwaziyetek em ana dibêjin burjuwaziyet. Burjuwaziyetek çi bûye? Teşekkul kiriye ji insanê tew'iye, reng tew'iye de. Di rabûn û rûştina me de Bi daweta re, bi kêfê re, bi futbolê re wana re tune bûye. Dûrî wan tişta bûme. Her tim bavê min min digirt di şevbêrka de, di civata de bi mezina re hevalê wî mezin û dostê wî mezin ez wan re bûm. Qedrî Beg di piçûkaniya xwe de min nas kiriye. Doktor Nafiz di piçûkaniya xwe de min nas kiriye. Diçûm û dihatim jî hetanî cem wî jî wilo min nas kiriye. Tu zarokiya xwe de min tu lizetek ji bi zarokiya xwe wilo bi ez karim lîstik û malistik û tiştê wilo tune bû li cem min. Her tim reng medenî xwedî bûm. Taban medenî wê çaxê pantolon û cilê medenî di nav me kurmancên Cizîrê de Amûdê de ne meqbûl bû. Tenê mesîhî aîlatê mesîhî yên ku di Amûdê de wek mala Seîd Îshaq bûn, mala Sibbaq bûn, mala Êlo bûn, mala Qisilyas bûn, evana zarê wan hevalê me yê medresê bûn. Ê ku di min re em wek reng medenî dihatin hesab. Wekî din eyb bû ku pantolon li xwe ke. Çi li xwe dikirin? Wekî din tev di kiras û Tulab bi kiras bûn. Ê ji me meztir jî bi kiras bûn. Di medreseyê de. Medrese jî meqad bû, meqad tune bû. Li ser şiminto rûniştin yan karton me dixistibûn xwe. Ustazê me jî Kurdên bêtir Kurdên harê bûn. Ustazê medreseyê de. Çi li Amûdê çi gibela bûn medreseyên gunda de, di wê çaxê de gunda de danîn merkezê gunda de wek Sinceqa Se'dûn, Çend gundê din ev tev di dihatin. Qedrîcan jî di 45 de 46 de hê Fransa neçûye. Qedrîcan bû mudîrê me yê medresê. Ustazê me yê ewil Ustad Yaqûb bû. Yaqûb mala Qoç Hesarlî. Mirvên ji Mêrdînê bû, xerîcên Medresa Mêrdînê yê Fransîskan bû, Fransî zanîbû, dersê Fransî dida me. Heta dersa diyana Îslamî û Quran Ustad Yaqûb dersê dida me, madda dersa. Teban Fransa jî ew tişt hiştibû yanî hebe di madda di di derasetê de hebe. Bêtir ên muelimê me yê Şamê hatin, bêtir ser tarîxa Sûrî jêhatî bûn di wê merheleyê de. Tarîxa Sûrî çi ye? Der çi ye? Sewratek li Sûrî çêbûn. Di tarîxa kevn de meselen me Selaheddînê Eyûbî nas dikir Kurd e. Ser Harûn Reşîd dianî sîfetê wî digot bê çi ye. Di hukmên di hundirên Sûrî de. Tu ferqî tune bû navbêna ev ereb ev çimkî ereb ji xwe ne mewcûd bûn di nav me de. Belê mamoste ana li Amûdê qijle hebû a Fransiya. Têkiliya wan û ehlê bajar pev re çilo bû? Bêtirî Kurda minezil bûn ji bi nahiya temsika dîn ulemayê me yê şêxê me tev di rewşa dîn girtin. Rewşek dînik fikrak Osmanlî bû. Belê. Ji ber vî qasî. Yanî tu dikarî bêjî ne bi qenaet bû. Li ser wan ferd bû ev fikra Osmanlî? Na fikra Osmanlî ji kevin Sûrî Osmanlî bûye. Belê. Mesela Sinceqa Se'dûn tabii navê wê jî Sinceq bûye. Navê Sinceq yanî raye ye. He. Bi kelîma ki Osmanlî ye. Gelek ji wan îxtiyarên mezin tê bîra min eskerî kirin di wextê Osmanlî de hetanî hudûdê Edirne Digotin em çûne Edirne me kiriye, nizanim bê Edirne çi ye. Belê. Em vegerin Amûdê û hevalê te û tu dibê ez bi mezna re xwedî bûm, min fikra wan kiriye. Bêtir hevalên hevalên min hevalên min mehdûd bûne. Taban zarokên hevalê bavê min bûn bêtir. Belê. Ê min re muaşere kirin û min wan dît bêtir û bû fitra ez gihîştim jî fêm kir. Bêtir ê nêzîkî bû Mehdî Hec Ebdo bû. Dikare heqî ser wî wilo Mehdî ser wî biştexil Mehdî wî çawa rehmetî insanekî qewmî bû bi imkaniyatê wî jî digihîşt yanî madiyan jî milkiyet hebû aradî hebû di nav bavê wî wana tev di birayê wana jî merkez qîmet didanê. Û xortekî gihaşt Mela Hesen û nêzîkî Mela Hesen dibû hin bi hin bêtir ji medresa Mela Hesen bû, medresa Reşîd Kurd bû. Û medresa mala Şwêş, zarokê mala Şwêş wana bûn. Ji te meztir bû bi emir ya? Na na ji min biçûktir bû bi salekê du sala jî. Yanî hûn pev re dimeşiyan û pev re diştexilîn? Bi hevdu re me dimeşiyan. Di fitrê de 56 de ez çûm eskeriyê. Xweşik min wî nas nedikir zêde. Bes piştî eskeriyê ez hatim 58 de ji nû de Mehdî xweş min nas kir. Nav nav wan hevala de Xidirê Şambaz hebû. Xidir nege insanekî museqef bû, bîrwir bû. Bes çîk bû hebkî cesaretek cesaretek zêde hebû, muamir bû. Givet xwar jî heta destê xwe jî îstemal dikir. Wek mudîrê nahiyê xistin, çi xist tevana tevdi. Cesûr bû, dûr piştî cîrar bû ket hereketa Tenzîmatê Kurdî ez dûrî tenzîmate bûm. Ji ber ku bavê min Mel Hesen nehiştî gem nêzîkî tenzîmate bin ehzab. Mehdî di wê di wê xebata tenzîmata di hizbê de du hizb înşîqaq bû. Navê çi Mehdî ma hevalên demokrat pêşverû ez dikim û ên Xidir bû hevalê Yasar. Ma hetanî wefata xwe di hadîsa li Şamê hat kuştin. Xidirê Şambaz ew jî ma bi Yasarî re. Yasarî wek wê çaxê Yasar îtîcaha Yasar wek dibêje anha îro hereketa Abdullah Ocalan destpêka Abdullah Ocalan a pkk. Taban cesareta wî xizmeta Xidir hebûye. Bes çi bûyî germ bû. Germek zêde bûye yanî. Ne wek Wê çaxê adat û teqalîdê Amûd ya Pexre çawa bûn? Ên bêtir min ezil didîtin nav malbatên Amûdê de deqoriya tenê xwe min ezil dikir. Ji kurdiyetê, ji qadiya mala Seîd Axa, mala Abdurehman Axa, mala Navê çi zarokên wî wana. Heta rehmetiyê Mihemedê Mihemedê Seîd Axa dûrî. Fikra qewmî bû. Hetan tişt bû jî hetan wek doçê wê de jî nedieciband. Nedieciband. Malbata di Amûdê de a bêtir min got mala şwêş bûn yanî êk nêzîkî qewmiyê bûn. Munezil bûn. Ên ki bêtir jî di çîkî de bûn wek mesela didîtin ki dolab hatî guhertin û îşê wan de meşe û bêtir jî şexsiyatên ki Kurdên ji jor hatin çi mele bûn, çi ulema bûn, çi şêx bûn bêtir li cem mala Hec Se'dûn sekinîn. Yanî ewan bêtir li cem wan sekinîn. Cî dan wan, îhtîram ji wan digirtin. Siloketek hebû di mala Hec Se'dûn de ê Badînya de. Taban ne gidafekî qewmî. Adat û teqalîdê wan î ên mewrûs bû. Gabara vê dawiyê. Yanî piştî ku partî çêbû qismek ji Gabara gihîştin. Li mintiqê de tewîye wek min got esas ji wan kesên wek Doktor Nafiz bû, wek Cegerxwîn bû, Reşîd Kurd bû, neşata wî zêde. Mele Hesen jî bi bi maqûliyet û giranî hordorî hebû. Tevî tevî evana jî hevalê wî bûn. Tu xilaf tune bû navbeyna wan ê fikrî de. Hetanî eyamê Fransa jî, hetanî wextê Fransa çû jî dîsa bi hevdor man mutemasik. Hetanî dawî jî were Reşîd Kurd bû şûî jî bes şûîkî Kurd bû. Yanî kurdiyeta xwe ji bîr nekir, navêt. Bêtir neşata wî kurdêtî û bin xetek Marksî, Lênînî fikra wî ew bû. Bes tiştên meqbûl yanî ne kiraskê hema bîn ji xwe re li xwe ki Marksiyet û Lênînî weka Ewropa na tabeyên milet nas dikir. Û pir ezibî, Reşîd Kurd jî pir ezibî ye di hereketê de. Di ezabên zêde dîtî, tehemulek zêde girtî, di feqîrî, perîşanî gelek dît. Û ew zarokê xwe her du jî yanî zarokê wî jî bi perîşanî ayîşîn. Taban ê me yê teva jî em em ketin ew ew tiştê ki hebû der hebû min dît yanî zarokê xwe de wek mesela çi bû bavê min tacir bû ticar jî kêm bûn ê eqmîşê bû pere zêr bû ji bedela tizbiyê di nav hevala de zêrê reşadî min dilîst. Pêrîkan min de bû hertim em diçûn ez û Mehdî Hec Evdo Xidir bû Ferhanê Silê Elo bû ên Beylokir yanî nav me de Îsmaîlê Şêx Dawid bû wê çaxê gihîştibû ê me yê çî de kêm bûn mala Hecî Hisênê Hecî Hisênê Şêxî ew bi xwe însanekî paqij bû. Welatparêz bû, hez dikir. Zarokê wî nizanim bê bê çawa gihan çi. Mesela di di şiyariya ku di Amûdê de çêbûye wek bêje hevîrek hebû di hundirê Amûdê de. Hevîrek hebûye di tarîxî de, tarîxek wê hebûye. Ew hevîr hebûye heta nêk hatî pêk hatiye. Nexwe ne ji ber xwe ma xwe ji ber xwe ve hatiye çêkirin. Dirbêsiyê dereng hatiye. Tewîye şiyar bûye. Li Qamişlo kêm bûn, madûd bûne. Taban naskirin ê me li gor emrê min dije ez çûm û hatim û der bi wan kesên mezin yê wek mezin neke ez mubalaxa ez dikim. Yanî cana teklîf dikir ez diçûm Şamê diçûm kê bi li gor ziyaret ez herim cem. Hurmeta min gelek ji Qedrî Beg re hebû. Ji Ekrem Beg re hebû. Wan jî min nas dikir kê me, baweriya wan wir min dihat, siqeta wan min dihat li gor emrê min. Doktor Nafiz wilo. Mala Haco gelek wan rû nedayî, nestendiyê. Yanî Rusteqratiyê Amûdê wê çaxê kî bûn? Mana tu dibê ez em mutemedin bûn ji Erê yanî hedarî bûn, file hedarî bûn. File malbatê filaha êg ji Mêrdînê hatine, aîlatê wan mala Seîd Îshaq bûn, Melkê Îshaq bû. Yanî ev amûd ya tiştek adet û teqalîd ji van fila fêde kirin? Taban, taban fêde kirin he. Ji ber ku ew bade bûn, muellim û muderis û sen'et û her tişt tev di destê wan de bû. Sen'et amûdî zû zû baz dan, mesela aletê zîrayî û îstixdam kirin tev di fedl ji fila re bûye. Ji fila mala xoş bûn, xebare bûn tev de jî ên mey filê mey di nav Kurd de eyşî ne. Ne dûrî Kurd bûn. Te got ji sala 45 va em di 2014 de ne. Te Amûdê çilo dî ji wê çaxê heta ana? Çi ferq navêna niha û wê çaxê bû? Amûdê dikarim bêjim heta anha taban ceyl hatî guhertin. Ne wilo yî. Ceylekî nû hatî medrese firaxek ji wê medresa kevin û îro hatî bi wir nîzam nîzam nîzamekî faşîzm hat û basî hatin û derhatin înqîtaek kulî çêbû ji medresa kevin û a îro mewcûd e. Ceylê îro nedîtiye. Nedît ew tiştê din ji wê meqtû ji wê qutkiriye. Dîsa jî çawa be amûd esas e. Tev kêmaniyê xwe yê îro dikin, hege xeletî dikin. Dîsa jî amûd esas e. Yanî nikarin ew çi yê tiştin heye min tê derxistî piçûkaniya xwe de. Ez çûm welat gundên bav û kalê xwe. Nuh gava ez çûme min kes nas nekirî, ne apê xwe nas kirî, apikê min tenê û merivê xwe wextê min nas nekirî. Gund tev di ê me merivê me ne. Ez çawa gihaştime nav erdên bixçên gund û avên gund û çi dikin ew ax hiştî ke ez zarok bûme jî ez stir çavê min hatiye kişandî. Amod jî wilo yê cazib e. Cazib e yanî ji bes çi ye Nîzam, hukm û ayên Be's û gava gihatiye nehiştiye tewaya çêbû. Ewelê wê de jî çêkir Talib Hîlal hetanî jê hatiye teqrîra xwe û tiştê xwe tev de medrese nehiştiye xort zarok bixwîne medresa de cinsiye qut kiriye, fesil kiriye di teqrîra xwe de van tiştan de tev de jî û dewletê jî pê qiyam bûye dext bêtir ser Amûdê bû. Çaxa ku Seydayê Cegerxwîn li Amûdê bû. Tişkî ser wê wextê zane û gava Seydayê Tîrê jî pê re bû. Ev hevalê hebûn ya yek tilmîzê Seydayê Tîrê ji bêje ji ne ji ne ji hevalên Cegerxwîn bû ji telamîzê bû. Telamîzê bû. Ez dixwazim tu wilo şirove bike bê ferq navêna wan. Seydayê Tîrêj Vê dawiyê min navê bihîst ku navê Seydayê Tirêj şiar nivîsîne. Bes navê wî Melenayê bû û di gunda de nizam kîjan gund bûye tabiê Amûdê bûye. Li wir melê gund bûye. Melê gund melê gund yanî alimê gund bûye. Tabiê alim bûye û ruhekî wî wetenî qij pêr hebûye, tişt pêr hebûye. Temasa wî merkez û tev di merkez Amûd bûye. Gihaştî Cigerxwîn, Mela Hesen wana tev di û di kêleka meletiya xwe de jî ji xwe re kar dikir, ji karê wesîla meîşetê jî dikir. Te birî niha qala Mela Şukrî, Şêx Şukrî wilo dengek hat min. Mela Şukrî? Beşîr, Beşîr. Kêjan? Şêx Beşîr. Ha te got Şêx Beşîr. Şêx Beşîr Hamidî. Û Mala Huseynî. Ha, Mala Huseynî, Mala Huseynî medresa bêtir edebî bû. Û tu di qarşiya muqabilî we'ya qewmî de nesekiniyene. Çi Şêx Selîm, çi Şêx Efîf û Şêx Mihemed jî ji xwe min dît yanî zaro bûm bes ixtiyar bû. Hevalê me jî Şêx Tewfîq. Vana tev de vana medresak medresak xas bi ilm. Bi ilm û ilmê hedîs jî ne ilmê dînî tenê. Şerîat û fiqh û ilmê hedasê jî. Şêx Efîf tîlaa wî û xwendina wî û derê wî û tiştê mumeyez bû. Mumeyez bû. Her nahiyê de Şêx Selîm jî taban ê mezin bû, mekteba wî û daxm û tiştê wilo heta Şêx Selîm tê bîra min ez nihik berê yanî hetanî 50 jî tiştê wilo bêtir êk di kitêba ser Markis û Lenîn kitêbek çûçik ser Marksiyetê cem xwend û bela kir. Tevî giyanî Şêx Fûzî. Hê şuîtî çênebû. Hê kes şuîtî tune bû. Malek aîlaqê munewwer bin, munewwer in yanî wek dibêjin munewwer museqef in ez dibêjin. Museqef mutetewir bin, xwe ava kirine û terîqa wan yê tesewuf ma tesewuf li cem wan tune bû. Şêxê din tev de tesewufê girtine. Tesewuf jî bid'eyê teban. Di nerîna me de bid'eyê û teban lazal jî tarîxî bid'eyê. Û tesewuf jî ne ji îslamiyetê hatî, ji ji hindê hatî ketî nav mantiqa me. Çi ustaz ne pêr zane. Îşraqiyet heye ne wilo. Sehrewerdî çi dibêjin hetanî fikra sehrewerdî a îşraqî Çawa hatî û tesewuf û bi hetanî bi eşqa Xwedê û wana tev welhasil evaya ulemayê me yê navê xwe dikin şêx û çi xwedî terîqet îstiqlal kirine tesewuf û tesewuf ne ne di îslamê tenê de hebûye heta di mesîhiyetê de jî hebûye ev heq yani nerîna tesewufê de. Li cem kahnotên wan. Ez dixwazim tu ji Amûdê dernekevî. Amûdê di min got yanî êng mala bavê kal Şêx Selîm û Şêx Efîf û hetanî ê piçûkê wanî Şêx Tewfîq hevalên me bûye. Ne gi mesela hema pêgirtiyê dîn bûne na. Ne sofîtî tune bûne. Teqlîd wilo tune bûye. Malek bi aile bû her nifş li cem Şêx Efîf rûdniştin. Bîr wir bana, waî bana, der bana taban ustaz bû. Geleka dîka jî em jî diçûn bi îtîbar hevalê Şêx Tewfîq bûn. Ji welat hatin herbî bêtir hebûn. Nav herbiya de. Li welatê nizanim nedîtiye. Tev de dihatin li Amûdê. Îsmaîlê Dîn ne ji aîla Beylo yanî ji axayê. Feqîro dîn bû. Şikro ev dîn bû. Dînê bêzirar bûn yanî. Destê meriv digirt û fikra wî di Xocê Xizir e. Destê meriv dikivaşt ka hestî tê de heye ya tune. Mû hestî tê de Dînê bi fêde bûn. He? Medareta wan tune bû. Na na tune. Fêda wan hebû. Fêda wan he he fêda wan hebû taban. Tev de tev de civatê de civatên dihatin kêleka nav civatê Şêx Efîf û wana jî ji bo tesliyê ji bona wensê hatin rûniştin. Yanî ew jî hin tiştên wan hebûn ki nêzîk dibûn, sebra wan dihat li wir. Dînê Amûdê bêtir ê ki mualaca û misteşfa dîna vekiriye û wan dixist qeydê û zincîrê de Şêx Ehmedê Kesk bû. Şêx Ehmedê Qadirî bû. Mualaca wan bi wî şiklî bû. Nan dida wan û şorbe dida wan û nigê wan jî dixist qeydê davêt axurê. Davêt axurê hetanî çi bi serê wan bê bimire bimire sax bi sax bi çav bi. Bêtirê dîna jî he bêtirê dînê ki di mintiqê de çêdibûn di nav gunda de ê xelkê jî de esbabê ji ber ki eşq aşiq bû. Ji wan nedihat. Wan ji hezkirinê bû. Hezkirina zêde dîn dibûn. Hezkirina wan hezkirina wan sebebê eşqekê mesela tê hesab ji gundî ji keçika axa hezkiriye û kes wî nakeve. He? Nikare. Eglebê dînê dîn dîn li Amûdê li civiyan tev sebeb ev bû. Ji wana bûn yanî ji wan şiklî bûn. Ji eşqê bûn eşq eşqa çi dibêjin Ha murahaqa yanî ha. Û dîn dibûn û hetanî fitrakekê mualace dibûn ew jî ji westê xwe derdiketin hetanî piçek rehet dibûn. Îja ez jî. Ez jî tu emrê ez jî aşiq dibûm negina bes dîn nebûm bes. Aşiq dibûm bêtir Tu negiya got dîn bibi te dev jê qeriya. Na na ji ber çi ji ber gez ê dîn dibû terbiya wê jî malek li mêjker bû rojî bû dê rojî dû ê min nedîtiye. Min nedîtiye destê şêx maçî bikim. Heybetê şêx bistînim, rojî hebe, limêj hebe, tişta min nedît. Te li Amûdê û te nedît? Ya li mala we? Mala me di, mala me di. Mala me di hetanî ez bûm, birayê min Gurgîn bû, xwehê min bûn, vana bûn. Ne neke ne eybeke, ne tiştekê. Rojî negirtî cam min tenê rojê digirt. Nayê bîra min bavê min Mele Hesen rojê girtî yan Quran vekirî yan tiştî vekirî. Taban berê de Seqafeta wî medresa dînî bû. Xwendî wextên kevin de ehlê Osmanlî de zor piştî heta nêzî nebûyî. Ilm wextê Kemalîstê car ne bi latînî xwendîye. Bes di Cizîrê de yanî min nedîtî rojî û tiştê wilo û taban li cem şêxa jî qîmeta wî hebû. Heger tirsek bû ditirsiyan ji Fransa, di Mela Hesenê Kurd de bes zilamê Fransa ye, di Reşîd Kurd zilamê Fransa ye. Taban wan ji xwe re wilo dihesiband. Ew hey ne wilo bû, ne? Min got ew hey ne wilo bû. Ne wilo bû, taban ne wilo bû, na, ne wilo bû, na. Ne wilo bû, xebatek xweyîbûn hebû. Xweyîbûn hebû, mesela nêzîkî xweyîbûnê bûn. Neşata xorta hebû. Şadek xorta hebû. Ê baş dawiya gotina me tu çi ji Amûdê re dibêje ana? Ê wela Amûdên kevin bela wela bûne. Taban ez dibêjim li Amûdê vayê ustaz Kesra mîne êngê gihan mala Kesra ji mala Hersan erê mala Hersan ji pêra kir evana mala Usê Hecî Hersan. Min got çi şiklin yanî çi qebîle ne çi çi şiklî? Li gor nas kene li vir mane di nav eşara di Mêrsîn ya di mane bes eslê xwe şikakî ne. Şikakî ne. He. Welatê wan û derê wan êşê wan şikakî ne. Şikaka jî ên Simko axa ne. Yanî şikakî hati vê de ya miheta kwanî du hebû. Na na miheta kwan darê bûye hetanî gihane darê darê jî mane. Li darê jî aîla wan mayê esas bûye. Ew bûne mala Hecî Çelebiyên Ehmed bûne. Hecî Çelebiyê Ehmed Şerîf bûne. Û şêxê şêxê darê jî Şêx Ehmedê Kesk bûye. Taban evana bes û sê sê insan evaya insanekî destpêka xortaniya xwe de ciwaniya xwe de evaya Munaşet bû û gihîştî bû, bîrûr bû, tedhiye dikir. Yanî ji mala Hirsan ew tenê mudahî bû? Na, na, ew ew teban ê wir di ê jê meztir Hecî Silêman hebû. Hecî Silêman evaya bîrwer bû, neke bîr nedibir. Bes yanî Wezna wî ne bîr dibir yanî hez dikir ji wan. Bes ê ge îhtîram digirt piştî Wusê rehmetiyê Meco bû. Meco jî her tim di vê civatê de Mecîd yanî. Ew mal malek xebata wan hebûyî ne yanî ez dibêjim xebata wan hetanî di 74 a de 75 a de jî çi kesên ji welat hatine û sewrê hatine û bi Li cem me sekinîn û sê jî teqsîr nekiriye, xebat kiriye, hewandine, alîkarî kiriye. Wê tiştî kirine taban evaya ê ki temasa me dewam kirî bi hevdû re. Aîla ki temasa me bi hevdû re dewam kiriye. Dawud Dawud Hersan jî ew jî doktor hetanî doktoriya xelas kir jî nêzîkî bêtir rehmetiyê Nûridîn Zaza bûye. Nêzîkî hebûne û fikra wan yani. Li gor ge wexta ku cama dixwend nêzîkî Doktor Nûrdîn Zaza de bû li Şamê de. Nûrdîn Zaza jî ji pişkaniya xwe de, xortaniya xwe de gava kîna dixwend û li vir li Qamişlo bû. Eyamê Fransa jî dihat û diçû, sebra wî nedihat ge her tim neyê Amûdê û cana bi şev dima li wir, cana jî Rasen êvar dibû vedigeriya. Motorsîkla wî hebû a bi sendoq kêlekê wê. Motorsikl. Tev rê evana rê ji tune bûn. Rê tune bûn. Bahata civata Amûdê. Nûridîn pir cesûr bû. Yanî sebra wî nedihat ku ne re rokê dua ne re Amûdê. Civata wî xweş bû. Civata wî, kiliya wî, derê wî, tiştê wî, ya wî her tim xweş bû. Û dikana me hebû tê bîra me, em dikana bavê me berê bi fatora dikana simanê bû. Çiwala mewîj li dikanê hebûn, gwîzên Di kîja sûkê de bû? Sûka reîsî şara am de bû. Şara am? Berê sûka am a merev dir am de bû. Berê firnak li wir hebû, ew çûna wê firnê bû. Serê sûka a fatore. Ana jêr don firna Ishaq. Firna nizam kê bû. Serê qorciya sûka fatore. Serê qorciya ew berê firne, berê bi firne dikana bavê min bû. Dikana bavê te bû. Îca Nûridîn da, Reşîd Kurd bûn, tişt bûn, em jî zarok bûn, diçûn medreseyê hîna birdilkê me hebûn, sedriyê me hebûn. Sedriyê me jî reş bûn, pêrîkê me mezin bûn. Sibehê em radibûn, me berê xwe da dikanê, em ê mûneta xwe bistînin, em ê herin medreseyê. Nûridîn wê bihata sibehê berê em herin medreseyê, motorsiklê xwe bihata, Reşîd Kurd jî bihata rûnişta û Metê Osê jî dikana wî hebû, ew başqe bû. Em ê herin mûnetê xwe bistînin. Gurgên birayê min Guro ji min biçûktir bû. Her tim Nûridîn digot Mistefa navê min Pano bû. Min nizanibû navê xwe Mistefa ye. Pano bijî çi? Min ê bigota bijî Kurdistan. Û destê xwe bavê te mewîja çwarê mewîja bêrîka min tije bikiraya. Dedikê gwîza bêrîka min tije bikiraya. Bê bê pere yanî tevî hev in. Erê erê. Wehdê de yamê wehdê de li Şamê bûm. Îca liqî wî bûm wilo dat kevim alî heta Hicaz qehwa Havana heye. Ew jî navê Seyde Misted'a wî hebû. Min dît Doktor Nûridîn derbas dibe. Ha got pano got îhtîfalat Ser hespa û ser nizam çi çêdibin erada li Mihetet Hicaz çêdibin. Kîja salê bû ew ya? Di 58 de wehdê de. Nû wehdê çêbû. Ku Kurdistan çêbe em ê çend roja def û zirne lêxînin. Wala em wek wan Doktor min got em wek wana nakin. Got tu zane got 40 roj û 40 şeva em ê def û zirne lêxînin. Gelek def û zirna mêlekên li Kurdistan çêbin. Taban Kurdistan ana em bêr dibin. Ji me re wê çaxê Kurdistan wek eno piçûk e, tiştekî hindik e, coğrafya em nas nakin. Pir çavê me me nedîtibû. Heta aniha ya zal jî mesela birayê min Gurgîn nedîtî, ne çi nedî, bes bêtir kes çûm û hatin. Welat min dîtî û alî tanî û hetanî minteqe de yanî xweş min dîtî. Xeyalek bûye ew xeyalek bû bi wan re ji wan re gi tehqîq bibe na mesalihên dewelê jî zêde zêdeyî me ne. Zêdeyî me ye. Saeta te xweş. Em gelekî kêfxweş bûn van gotinê te. Bes her û her Em ji dev Kurdistana xwe naqirin. Mehmûdê Ez çûm Stenbolê. Bi trakê berî çend sal berî 15 20 sal e. Ez çûm ez derim wê çaxê ne wek anha Kurd gelek li Stenbolê hene. Îca tê bîra min gotina bavê min got Licê te yek hebû di wextê Îngilîz ketî Iraqê şurta dayê dawa Mosilê Mosil ne a Osmanî bû. Hetanî bi Kemal re îtîfaq kirine, Mosil demî ser Iraqê kirine. Got ê Licê hebûyê got gotî wela em Mosila xwe em nadin. Li wextê Kemal Ataturk de ha û Îsmet Înönü de em Mosila xwe nadin. Ez jî wilo çûm Stenbolê ez merim got tev de wela Kurd hene. Kêr dirim û radim û distênim jî tev de û xal û apêk tevan bijî. Xwar û xwar cê min tev dilwirin. Ez derim Xwedê min wela çawa ew ê ku gotiye em Mosila xwe nadin em jî Stenbola xwe nadin. Em herin ku Kurd dijene. Ji ber çi Tirkiye ne gi du irq tenê ne na. Ne du irq tenê ne Kurd û Tirk ne ma. 20 irq hene. 20 irq hene. Kurd Laz heye, çik heye, Sünni heye, Zaza heye, Elewî heye, wan dibêjin Qizilbaş. Ê Dêrsim. Û li nav Tirka jî Elewî heye, Tirkên Ereb jî heye û Laz heye, Abxaz heye, Çeçan heye, Çerkez heye. Muşekel ji min tînin. Em gava çi dikin em xweşik nas nakin Tirkiye. Di Tirkiye de ê bêtir Tirkiye hişt ev çikak çênebe piştî Osmanlî di nerîna min de. Meriv xweş var kire ê wehî dige muhafaza kiriye Esmetînê nû bûye. Esmetînê nû tercüma kiriye. Bi Kurda bi Kurda Yunan ji welat derxistiye. Bi ên Çerkez re Edhem çî ê gil Urdunê dawiyê mir bi Kemal Atatürk re hetanî Stenbol zeft kiriye. Ên mezinê Çerkeza. Û dawiya tewrê Kemal Atatürk dixwast wî bikuje ji xelkên Boloyê, Çerkezê wir in. Van wesîla tev de ê gi bêtir muhafaza kiriye gi Tirkiye îro Tirk û Kurd bi hev dûr re bin. Gi piranî Kurd bûyî Kurd ê din heliyan e. Laz ser Behra Reş mane, Abxaz kêm in hindik in. Çerkez aliyê Bolo tu dawê wan nemaye. Bes ê bêtir kesafet, qewet û teşekul dibe ji qewetê dîsa Kurd de'men ji Tirka re. Tirk jî Selçuqî hene, Osmanlî hene, gelek hene fikirek medresa wan. Ême jî Sûrî hê em tekwîna Sûrî ji wê ye. Tekwîna Sûrî cuzek ji wê ye yanî piçekî Ereb bedrê welat ne welatê wan bûye. Sûrî ne welatê wan bûye. Badiyê tev di vala bû. Cihê ku av hebûye, wesayet neqil hebûye, teşekkür kirî Sûrî ev bûye. Hetanî Fransa derketî 46 de nüfusa Sûrî 3 milyon bû. Tune bû yanî. 3 milyon bûye. Wana vê ku tişkê zêde hatin, zêde hatin tev de ji Cezîra Erebî, qismek ji Iraqê hatin, qismek ji çi bûn tena ne xelkê eslî ne ê Sûrî ne. Sûrî bi xwe ê esasî esas em li vê de Kurd ji beriya Mêrdînê ne. Kesafetek Kurdî û bi bi vî şiklê îro tune bûne. Balayî hebûye. Li Cezîrê heta tu bigihê Ras el Eynê heta tu bigihê mala Bozan Şahîn wana li wir hebûne. Li Kurdaxê hinek hebûne. Heta nî dikê Helebê heta nî dikê dora Hemsê Hemayê di Hemayê de mesela Beraziyê bûne. Tev destê wan de bû. Li mala li Helebê mala Kîxya bûne kevin din. Aîleyên mezin ê Kîxya di ehdê gava piştî Sûrî îstiqlala xwe stend û Fransa derket 46 a de du hizb ji xwe hebûn, Hizb el Wetenî hebû, Hizb el Şe'b hebû. Mala Kîxya, aîla Kîxya ew jî Kurd in bi eslê xwe, Kurdên Helebê ne û mezin in Helebê ne. Yanî ji etbaê wek fikra Brahîm Henan û wa bûne. Taban bi derînek Osmanlî bûyî, medresa Osmanlî bûyî, kevn bûyî. Ev bûye tu hizbiyet tune bûye, di hundirê Şamê de merkez Şam bûye. Bi îtîbar di eyamê Selahedîn û İslamiyeta a çê bûye û Şam bûyî merkez. Û İngilîza û İngilîza ev der teqsîm kir Sûrî û Libnan da Da Fransa, Fransa ji Felestînê derxist. Her du ketibûn Felestînê. Felestîn her du bi xwe. Belê mamosta Bextiyar ev salek radya me li Amûdê çêbûye. Navê Arta ye. Ha. Îca tu dibê çi? Tu pêroziya bavê dike, tu şukra wan dike, tu dixwazî çilo bi ji rojin ku pêş didirin. Ez bawer dikim xebatek ne xerab e, baş e. Bes li gora divê gerek xweşik Kurdistan nas bikin. Yani ne mahsur di hundirê Amûdê de, ne mahsur di hundirê Cizîrê de Kurdistan nas bikin. Çi Kurdistana Iraqê, çi Kurdistana Tirkiye de. Eger em navê dikin Kurdistan. Ne wilo ye. Ji me re xweşik em dikin Kurdistan. Ê baş va pêşî mesela ev îzah çêbû musteqbel difikirin û bibe televizyon, bibe tiştin xweştir jî. DAIŞ lîstikek e. Tu dibêje ne kafî ev tişta ye. Nizam li gor neşata Gilbir Cizîrê çê de be, li Qamişlo be, li Amûdê be, çi be, ev tenê ne kafî ye. Ji ber ku çi ye? Ne îmtîdadek ji kevn e, ji tarîxa kevn e. Îmtîdadek bê bê vegerin li li hundirên Cizîrê de çi xebat çêbûye. Mesela min dît carkê min dît behs kirin li Amûdê de Navên hereketa a Nur Doktor Nurî Dêrsimî. Zikra wê û Doktor Nurî Dêrsimî. Doktor Nurî Dêrsimî hurmeta min jê re hebûye. Ez nas dikim. Mala wî de mam û min ew jî yanî wek apkî me bûye. Bes dûrî weqeyê Cizîrê bû. Yanî xelkê Cizîrê wî nas nekirine. Kêm tune bûn yên nadin. Tu gavek pêşketî ye gi dewam bike û bêtir jî tiştên ne ji cem xwe tenê dest pê bike. Divê merace jî hebin. Meraceyê wê jî hebin yanî meraceyê esasî kevin hebe. Wan jî ji bîr neke. Li ser wê esasî dewam bike baş e yanî. Ne ew tenê. Çi gil vir heye, radyo, televîzyon hene, tev dijî. Baş e, neşatek baş e. Çi hereketên seqafî ki çêdibin, neşatek baş e. Bes pêl tarîxê nekin, pêl tarîxa Kurd nekin, ne cem xwe dest pê bikin. Pêl tarîxa herekatê Kurd, şexsiyatên Kurdî negêne ez pesn hez dikim. Min re Ji min re wilo ew çêk zikrak xweşik pêl tarîxa meselen a Mela Hesen nekin, a Doktor Nafiz nekin, a Nûridîn Zaza nekin. A vanê vanê gil cî li vir welat xebitîne. Ne ji dest xwe dest xwe pê bikin. Baş ez gelkî spasiya te dikim. Te ev wextê an da me û tiştin xweş te gotin û saeta te xweş û a guhdarê hazir jî xweş. Mamoste pirsek mabû min ê ji te bikira. Ev navê Amûdê ji ku hat? Tu zane ya tu nizane? Berg bêtir li gora tarîxa kevin navê em ana navê Diyarbekir nas dikin bes navê Amed bûye ne ava. Belê. Amed û bajarên ki bêtir çîk bûye li Kurdistana Iraqê Amadiye heye. Ew jî ji Amedê ye. Û Amod jî ji Amedê ye. Ameda piçûk e, Amed e, ne ne Amûde ye. Amûde hê boyê bi luxetên kitabeta erebî hatiye nivîsandin. Di di navekî navê ji Amedê ye. Belê. Yanî navên bajarê merkez û çê bûye, çi mezin bûye, çi tabi'ê wê piçûk bûne. Û çi qas mesafet hebûye, eslen ji Amed e. Ji Amedê ye. Di navên gelek bajara heye Mihabad. Abad ne wilo ye. Abad çi ye? Ne wilo ye. Abad jî yanî wek bêje diyar. He? Ew mabed erebî jî dikin merkez îbadê. Amode jî navê eslî ne manak ji Amûd er tune ye. Hinek li Amûdê dipirse dibêje ji ber Amûd Amûd hebûye. Amûd danîne. Amûd amûd yanî çi ye? Amûd ne pirsek erebî ye. Muaşere bi bi ereba me nekiriye. Ereb tune bûye heta nêge em bêjin wela Amûd navê beşt. Ji aslan û ji Amedê be. Navekê muxteserê piçûk ji Ameda mezin e. Ez wilo bawer im.